ایرو چل روژیا هشت پاکروانین پیشمرگین روشاوای کردستانê ku bi navê leşkerên roj tên binavkirin hate lidarxistin. Di roja 26 meha dehan di 2017 de êrişek hovanay ji aliyê çekdarên hejda şeعبî artêşa Iraqê li ser Kurdistanê hate kirin. Wek çawa pêşmergeyên leşkerê roj bi erkê xwe di berevaniya Kurdistanê di şerê rêxistina Daişê rabûn, di wî şerê hovanayê hejda şeعبî jî bi erkê xwe rabûn û bi qehremanî berevaniya Herêma Kurdistanê kirin. Heşt pakrewan bûne qurbanî. Hujmarek pêşmerge birîndar ketin. Pêşmergeyê şehîd ketine ji bajarên cudayên Rojavayê Kurdistanê ne. Beşek li Rojavayê Kurdistanê bi xakê hatin spartin û beşek ji ber zehmetiya rêkê dûrbûna bajarên wan li nav xaka Kurdistanê hatin spartin. Navên pakrewanên leşkerê roj di şerê hejda şeعبî de ev in. Mehdî Slêman ji bajarê Dêrikê ji gundê Rikava. Cemal Mustafa Mihemed ji bajarê Rimelan ji gundê Sêgira. Eldar Eynû Nadir ji bajarê Amûdê. Rûdî Mihemed Salih Emû ji bajarê Dirbêsiyê. İvan Mihemed ji gundê Dêrna Axê. Abdulhenan Abdurrahman Henan ji bajarê Efrînê. Kelhat Hacî Şêxê ji bajarê Dêrikê ji gundê Quldûman. Elî Niwaf Resûl ji bajarê Dêrikê. Bi hezaran pêşmergeyên roj li Herêma Kurdistanê di meşq û rahînanê de ne û bi qehremanî berevaniya Kurdistanê dikin û 45 di şerê li dijî rêxistina Daişê şehîd bûn. Heşt di şerê li dijî çekdarên hejda şeعبî şehîd bûn. Wek ew dibêjin her dem ew amade ne dakevin Rojavayê Kurdistanê da ku berevaniyê li ber xaka Rojavayê Kurdistanê bikin.